Piştî teqînên li bajarê Hesekê hêjmarek pir birîndar bûn, yên ku belav bûn li ser nexweşxanên bajar. Xocehiya Hesekê ya Encûmena Niştimaniyî Kurdî rabû bi serdana birîndara li nexweşxanên bajar û hinek derman pêşkêşî nexweşxana kirin. Em hatine spasiya îdara misteşfa hukmê bikin ge ev înfîcaratê îrhabiya ge çêbû. Al Xişman çêbû li Edwer Înzwas îro jî li rêyê çêbû ge alîkarî van nexweşa re van cerha re kirin û bê muqabil em jî hatine ke encûman em wek tişkî remzî em jî alîkarîkê ji van cerha re bikin û înşallah wê cerh ev cerha wê sax bibin û saeta wan xweş û em spasiya wan dikin. Îro ro yanî bajarê Hesekê ev bû çend tefcîr ser serê miletê Kurd dixwastin bajarê Hesekê çê dibe. Encumena me do me civatek wilo kesê ê karîbû biherike lê hevalnî me hebû nikarîbûn bên. Em çûn misteşfa wetenî û em hatin misteşfayatê ê dimnê sûkê de û saeta wan xwe ji misteşfayata texsîr me re nekir û xastin misteşfa hikmê alîkarî gelek bi nexweşar kir û ez şikrek xas ji textorkî me re ê ewrî de ê wehîd li Hesekê mayî û kes jê pêr tune hegine ew bi ev tevcîratê me wê gelek nexweşê me yayê destê wan jê bin yayê nigê wan jê bibin û saeta yê xweş û ez gelekî spasiya wê dikim. Jinek ji malbatên birîndara wiha axivî li ser teqîna ku li himber mala wan hate teqîn. Li metbexê em dî hema bi çavê xwe girtî keçê çi yê? Qey çavê te ketiye? Min digot çavê ketib çav çû tirsiyam û me serî piçkiyayîn. Navê aha li vir ketî bê mane û heya aha vir vê sêgava mêrik dirût îca em zeyb heya vir hema min vir digirt. Em zû me siaf nekir. Me zû siaf kiribaya wilo nedibû. Ev qa xwîn jê nediçû nedibehdilî. Xwa wê mezin bes derbek vê de qirka wê ketî îca min digot tu serê xwe bigir lawo tu serê xwe bigir vam ev girtiye. Van dim di mala hevanê giş xwîn bûn wê de şûştin yek bi yek li malê ma gelek xwîn ji vê re bengî çû. Erê wele. Hêjaye gotinê ku her nexweşxanên bajarê Hesekê amade ne ku pêşkêşiya birîndara bikin. Dara Ebdo, Ark, Hesekê.